روزنامه وول ستریت جورنال یا امریکی دبیجه که فشارین روسیه لسر ترکیه درباره درخستنا گروپین تندراو جه ادلبه تیواته ازمونه کی جه پیوندین گرم این دناف بره هر دو ولاتان ده. هروها سرکتنا ریکفتنا کل ادلبه گهشتیه درباره راوستاندنا شر. لگوری وول ستریت که روسیه و ترکیه تکزیه لسر بسرکتنا ریکفتنا دناف براوان ده دکن درباره دورا بیچک یا کل روژاوای ادلبه هاتی انجام دان. هروها بالکشان سرزیده کرنا باوری دنابره هر دو ولاتان ده داکو وکو نافبینکاری لروژهلاتا ناوین کار بکن به دستوردانا ولایتین یک گرتی او اوروپا. تەویوەیە کە چەکدارین رژیمە ئەسەد بە ئالیکاریا رووسیە باژارۆکن دبن کۆنترۆلا ئۆپۆزیسیۆنێدا لە ڕۆژاوای ئیدلبێ بە تۆپ ئاڤیژان ئەرمانجکردن و دە هەمان دەمێدا گروپên çekdariyên li deverê Tirkiye berpirs diber ewlekariya deverê de dibînin. Derbarî wêyekê doh roja yekşemê Wezareta Berevaniya Rûsî ragihand ku wan bi balafirên şerkar hin cihên grûpên çekdar yên ser bi opozîsyonê ve armanc kirin. Ji ber ku ew dibînin ew berpirs bûn diber armanckirina bajarê Helebê bi çekên kîmawî ku di encama wê êrişê de bi sedan ji welatiyên sivîl rastî bêhemtengiyê hatin û Wezareta Berevaniya Rûsî her wiha got ku wê bi Tirkiye re wêyekê gingeşe bikin. Roja sêşema Borî, Wezîrê Berevaniya Rûsî Sergî Shoîgu fişar di hevdîtinekê de li Sûçiyê bi hevalbendê xwe yê Tirkî xilûsî ekar kir û got ku dibe kar li ser dabeşkirina grûpên opozîsyonê ji grûpên tundraw li Idlibê were kirin. Irina Zivyaghilskaya, endama navenda lêkolînên Erebî û İslamî ya li Moskowê got ku eger Tirkiye karî be grûpên çekdar yên ku alîkariya rawastandina şer dikin ji grûpên tundraw dabeş bike û ew yek bibe sedem ku tu operasyonên leşkerî mezin li deverê newin rûdan. Li gorî rojnameya navborî ku çi rêkeftin di berjewendiya hevalbendên rejîmê de be wekû Rûsya û İran ew yek wê hebûna Amerîkî li deverê zehmettir bike û ew welat dixwazin ku hebûna Amerîkî di Sûriyê de kêm bikin. Her wiha hilweşandina devera bêçek wê encamên wê li dijî Moskowê bin. Wall Street her wiha dazanîn ku li gorî hejmara xelkê Idlibê ya mezin çi operasyoneka leşkerî li deverê were rûdan wê bibe êrişa herî xwîner di vê salê de. Her wiha hin alî din dibînin ku ew şer eger heye ji şerê Helebê ya di sala 2016 de hatî rûdan ya ku bêtir ji 30,000 welatên sivîl tê de jiyana xwe ji dest dan gurtir bê.